Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelek bawermendên hêja, seyda û mela ên bi rûmet. Mesela me hêdî hêdî bi berdawiyê ve diçe, lê belê hê mewzû mane. Di vir de ev mesela hevê dubare bibe dawiya vê pirtûka me de ema niha metnê mînhacê em dixwînin. Welew mate mutewarîsanî bi xereqin ew hedmin ew fî xurbetin me'en. Di du bibin warisê hev. Warisê hev in û bimirin. Bi çi şeklî? Bi xenaqê Bew ku di avê de gemî batmîş bibe, biçe gemî noq bibe. Ew hedmin an zelzele xanî di ser wa de bê. Ew fî xurbetin an nexwe di xerîbiyê de û me'an bi hev re biçin. Ew cuhîle esbequhuma. Em nizanîn kîjan wa ji pêşiya yê dî miriye. Welew saniyekê deqekê jî be. Lem yetewaresa nabin warisê hev. We ma kul we malu kullin li baqî weresetî. Her du jî malê wan warisê we yê dî re ne. Çimkî em tişkê ji wan nizan heta em we bikîn warisê hev tu. Lê belê malê wan vegê hê warisê we yê şûn wa de mayî. We men usîre, ew fuqîde. Wenqet'a xeberuhu. Êk hat êsîrkirin dewletek biyanî. A nexwe winda bî û agahî jê nehate standin. Turike maluhu. Malê wê em ê terk kin heta teqûme beyînetun bîmewtî. Heta beyînekêk, delîlêk li ser mirina wî çêbibit. Ew temdî muddetun. A nexwe zemanek welê bi ser re derbas bibit, Yeglibu ala zanni ennehu la yeîşu fewqeha, gorî zanna mirov, gorî adetê mirov însan ji wî demê ser wî demî re najên. Yanî heyat ewqa nadome. Lê belê feyectehidu el qadî we yehkumu bi mewtihî. Qadî wê îctihadê kir, wê hukmê mirina wî dit, summe yu'tî maluhu men yerîsuhu weqtel hukm. Paşê jî em ê malê wî dîn kesê ku dibin warisê wan di wextê hukmê qadî de. Ev gelek balkêş e. Yanî heta qadî hukmî didit. Esnayê hukmê qadî de kî sax e em ê din wa. Welew mate men yerîsuhul mefqûdû yek mir û kesek winda veca warisê wî ye. Weqefna hissetehu em ê hissa wî hêlin we emilna fil hadirîne bil esweî yê ku hazir in derheqê wa de jî behra kêm kîjan e, behra eswe kîjan e em ê bi wê emel kin. Di vê de de vî metnê henê de du tişt, li goreyê metnê du xisûsên mirov li ser biaxivin hene. Yek ew e ku kesê windabûyî çiqas bi ser windabû re wî re zeman derbas bûbe jî dîsa pêdivî bi hukmê qadî heye. Heta qadî qerara mirina wî nede ew mirî nayê pejirandin, nayê qebûlkirin. Xusûsê duduyan jî heqê warisên mewcûd de bi behra hindik emelkirin e. Em ê li ser vê rawestin, li ser tabloyê xweşiktir wê bê fêmkirin. Di vir de mêr da heye û dayik heye û biramak yanî bi ewla birayê ummê heye, birayê şeqîq heye. Sax mirî. Em ê fekin her du rewşa. Em ê fekin mesela ku sax be. Ê wextê sax be divê dê de mêr nîv e, bira dayîk şeş yek e, biramak şeş yek e, birayê şeqîq em sax qebûl bikin esebe ye. Mesela şeşe tê qebûlkirin, sisê ji mêrik re ye û yek ji dayîkê re ye û yek ji biramakî re ye û yek dimîne ji wî re jî. Çimkî me wî sax qebûl kiriye. Mesela duduê dîsa ji şeşa ye lê vê carê em mirî qebûl dikin. Mêr dîsa sisê ye, biramak dîsa yek e. Dayik beravê tê guhortin. Lewra dayik wextê ji diduwa û zêdetir bira hebin beravê şeşyek e. Wextê tune bin sêyek e. Ê bebe birak me mirî qebûl kir ma birak. Beravê şeşyekê zivirî hat sêyek. Ê sisiya yekê şeşê dibe didu. Nexwe ev ev behra vî birayê şeqîq ji vir çû giha dayikê. Ev me vê gorê ev behr li vir hişt, wextê mirina wî derket holê em didin dayikê. Guherîn nakeve behra mêr. Guherîn nakeve behra biramakê jî. Guherîn dikeve behra dayikê. Vêca welew xelefe hemlen em mînhacê dewam dikin ev mewzûê hekê min em ê hema biborîn welew xelefe hemlen yerîsû ew qet yerîsû umile bil ehwetî fî heqihî we heqî xeyrihî eger bi şûn xwe ve ê hêlişt ku Dibe waris an carna dibe waris. Em ê bi ehwatê emel kin. Heqê wî de jî heqê xeyrê wî de. Fe infasala heyyen wextê sax hat meydanê wucûdê li wextin yu'lemu wucûduhu inde mewtî werîse. Li cem mirina bavê wî em bêjî ew sax hat dinyayê dibe waris we îlla fela. Eger ne sax bê nabe waris. Beyanuhu beyana vê meselê în lem yekun warisun sîwel hemlî eger waris ji bil hamlê nînin ew kane men qed yehcibuhu wuqifel malu. An nexwe waris hene lê belê ew hemil wî hecib dike Em ê wî malî sekinînîn. Feîn kane وإن كان من لا يحجبه وله مقدر أعطيه Eger em bêjin ew wî hecib nake û Behrek ya ya kifş jî heye em ê behra wî dinê aîlen în emkene ewlun. Em ê behra wî aîlen dinê yanî wê ewl bibê eger ewl mimkun bê. Wekî çi kezewcetî hamîlin wekî pîreka hamîle we ebeweynî Dê û bab leha sumunun ji kinê re sumun heye, welehuma sudusanî aîlanî ji dê û bavî re her yekê heş şeşek û şeşek hene aîlen, we în lem yekun lehu muqedderun eger behrek muqedder jê re nînin kel ewladî lem yu'tayim Ke ewladin lem yu'taw em hingê nadinê, weqîle ekserul hemlî erbaetun, qîlek dibêje ekserê hemlê çar in, feyu'tawne el yeqîn, gorî yeqînê em ê behra wa din wa. Belê, bav, dayîk, pîrek du keç tên qebûlkirin, ev hemla pîrekê ye. Ê bav şeşe, bav şeşyek e û esebe ye, dayîk şeşyek e, pîreka hamîle heştyek e û hemla wê du keç tên qebûlkirin, ew jî dibe sulusan, wextê bî sulusan ev mesele ji 24 a ye, wextê em didin wa behrê wa 16 û sê û çar û çar dibe 27 mesele ewl dibe. Mesele ewl dibe û wê gorê em ê qebûl bikin, em ê du keç qebûl bikin û behrê wa din wa. Wextê me du keç qebûl kirin mesele wê ewl bibe ji 24 a wê biçe 27 a. Ev vê dide miqeder in çimkî behrên keçan kifş in. Yek bê nîv e û didu ji diduwa zêdetir bê sulusan e. Heta carekê dî înşallah em ê vê meselê berfirehî bidomînin û şîrove bikin mîna xêr.